تێکۆشینێکە 45 ساڵان و دەمێکە دوور و درێژ نەک کارێکی هێسانە نەک کارێ هەنەکەیە gelek cangoriya gelek keçû xortê Kurda divê rêda canê xwe da û îro bi saya têkoşîna wan waya em dibînin îro pêvajiyeke nû dest pê kiriye û em hêvî dikin ev pêvajiyê bigêje armanca xwe. Bêguman erka me ew e ku her gelekî Kurd, her ferdekî Kurd xwedî li têkoşîna wan derkeve yanî. Wan divê rêda canê xwe da û berpirsyariya me jî em li keda wan têkoşîna wan xwedî derkevin û hetanî dawiyê bi encam bikin. Bêguman dibe ku îro di hêla şerê çekdarî hatibe sekinandin, hatibe dawîkirin lê bêguman peywîra me hemiye ew e ku ji îro pêva em vê têkoşînê bidine ser milê xwe ne ku hatiye asla qedandinê hê nû dest pê dike em bêjin ev berxwedan ev têkoşîn hêla aştiyê de dikeve ser milê gelê Kurd ji bo ku em jî layıqê wan bibin hewce ye em jî vê berpirsyara xwe bicî bînin û bi encam bikin vê têkoşînê.